Babetê me ser Şahan Tower e. Gelek zêde gaviyê tavêtîn ev e çend sal e. Muhaseba nehatiye kirin pî şiklî. Êk ji wan a resîf yê girtî îhtîmala nêzîkî 1000 metre pitir e. Beşer neşid ber re bêt û biçit. Du cara derketina emrê rastandina karê wan yê hatiye kirin. Kes neşiya bi rastîniyet ne hikûmet ne şirte ne qaymeqamî. Kîtaba bihatî emrê wan yê hatiye rastandin du cara. Bu cara siyê ev e min înay cara siyê min înay elesas ev rike bête rastandin ve. Hindî nisbet belediye camê ra şûlê xwe dirist dikin. Belediye, belediya Rojava, lijna tawera şûlê xwe 100% dirist dikin. Vesîteyên tesîrê li wan dikin. Neşin, neşin şûlê xwe dirist dikin. Û ji kesê natirsin û çi zirê ne bo hikûmetê dikin, ne zanin hikûmet heye ne nîne. Şirteyê tatîn çend cara êk neşiya ne şûlî bi rastîne û kîtaba resmî ya heye ji belediyê. Rîbar vêrê rîbar ez nizanim yekî rîbar firotiye wana rîbar kiriye rîbar yê da girtî û yê bi xwe kiriye erd. Zêdegavî ser erdê hikûmetê hatiye kirin. Ji biliyê min tecawizê ser erdê me dikin bi keyfa xwe rafîa xwe tîn û diben ew heqê wan nîne. Ev e belediyê kitaba dayî vêt ew rafîa bi çi şikla naçê bid bid vêt daxilî erdî bid ji hudûdê xwe nederkevit. Sed deftera pitir em ê dixusaret kirîn her me çi negotiye. Şinîka dê deyne mehkemê em jî dê mutalaba heqê xwe dikin û daxwaz dikin ji cihê peywendîdar dîv daxwaza me bên.